بله کنگریا پارتیا سعادتی تماشاوانین هجامی در باسی انقره ببین جگری سروک پارتیا سعادتی جعفر گونش میوانی منه سلاو و ریز بریز جعفر گونش yani despêkê gelo divê proseya hilbijartinê de pêkanîna kongreya heştemiya Partiya Saadetê giringiya wê ger hûn ji min re binirxînin? Evet, evvela size destpêkê ji bo we û hemû temaşevanan êvar baş dibêjim. kongremizi yaptık. Kongre asaya me heştemîn birêve çû. Li gor yasayên Tirkiye partiyên siyasî Dolunca dema 2 salên wan tamam bû û beriya ku 3 salên wan parti werin yeniden ji nû ve organên partiyên xwe hil dibijêrin. Eva neçarî ye. Neçariyekî yasayî ye. Ji ber vê yekê niha li pêş me piştî heft heşt mehan hilbijartinekê ji bo em bikaribin beşdarî vê hilbijartinê bibin êdî sibe sêyemîn sal tijî dibe bi vê neçariyê me kongreya xwe asaya heştemîn kalabalık bi beşdariyekî pir mezin bi coşekî mezin me encam da. Li vê derê me nexşareya xwe ji nû ve çêkir û me peyamên xwe bo Tirkiye û hemû cîhana İslamî da em bi rûpeleke nû dest bi xebatên xwe dikin. Bi vê armanca em dixwazin ev kongre me ji bo Tirkiye û hemû cîhana İslamî bi xêr be. Birêz Güneş Kurdan çaverê dikir ku di kongreya ve de mijara Kurd were ziman. Boçî nehat? evet. Evet. Belê, belê. Biz her konuşmamızda Em de her axaftineke xwe de, de her civînek de em behsa azadiyê dikin û azadî, demokrasî, mafên rezdariya mafên mirov, eva mafên ku ji dayîkbûnê tên. Di nava vê de Kurd jî di nav da hemû mazlûm û jêrdest em parastina mafên wan hene. Em li ser em dibêjin zimanê dayîkê wek şîrê dayîkê helal e û em têkoşîna vê dikin. bir konuşma yaptık. Rêveberê berê rahmetî Erbakan Necmetîn Erbakan ji ber ku behsa Kurdan kir 5 sal ji siyasetê hate dûrxistin. Ne tenê mafên Kurdan em mafê hemû kesên bindest diparêsin ev erkê me sereke. Dibe ku me yekser behsa pirsa Kurd nekiriye lê me di çarçoveya mafên giştî de behsa mafên Kurdan jî kiriye em parêzvanên mafên wanin û em ê berdewam bin bînin ziman. Gotinekî pir xweş te got mafê ziman wekî şîrê dayîkê helal e. Hûn amade ne ev mafê wekî şîrê dayîkê helal di bernama xwe de bicî bikin û ji bonî destûra Tirkiye mesela pêşniyar bikin vê ne? Efendim biz tüm partilerle görüşürken Em be hemû partiyan re hevdîtinan dikin. ırkı, Din, mezhebi, ziman û mezheb û nijadê wan çi be bila be em dixwazin hemû mirov wek mirovan bijin û keş û hawayekî biyo hawayê were çêkirin. Ev e di bernameyê me de heye û em ê di destselata xwe de eva hemû bi awayekî baş çareser bikin. Di bernameyê me de jî heye û di projeyên me de û hemû dema em diçin ku derê jî di civînên wan deveran de jî
em wek erkekî sereket dibînin tînin ziman. Partilerimiz çok kapalı. Bele. Demin berê çar car partiyên me ji ber van gotinan hatin girtin. Kürt kardeşlerimiz Em olduğu bi bölgede de herêma ku birayên me Kurd hene di serî de li Diyarbekirê li wê derê bölümü bizim parti kazandı. wê demê şaredariyên Bakurê Kurdistanê partiyên me bi dest xistin. Her wiha li Reha, Diyarbekir, Wan û Bitlis û Çewlîg û Belê Agir, gelek spas birê Wan dera Cafer hema- Güney Cigirê Serokê Partiya Saadetê ji Ankara'ya gelme.